Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina merge ye. Merge ji xwe bi goştê ferûca jî tê çêkirin û bi goştê pez jî tê çêkirin. Lê bi goştê ferûca pê re betat dikefê, bîvaz dikefê û bi goştê pez tenê bîvaz dikefê û yanî tiştê ku ji bo zenxê pêhna wê dernexê ew dikevê ji goştê pez re. Lê goştê mirîşka ê ferûca em ê betat têkin û bîvaz têkin û ji bo tebla wan jî Tenê bîbera reş jê re dibe û hema kêmikî kurkum e û biharat mişekelê ye û xwê ye û ev jî ji xwe yanî wek dibe ê ku nahêlê zenxa wê derkeve qirfê ye, xar e, lomî ye û hêl e. Tenê ev ji bo mergê dibe. Ji bo çêkirina mergê jî em ê di ber re birinc çêbikin û hindek kes jê birxurê çêdikin, hindek kes jê birincê çêdikin, hindek kes tiştekî jî çênakin tenê yanî merge çêdikin adî ye. Em ê niha dest pê bikin ji bo çêkirina wê destpêkê em ê wê hindekî sor bikin û dawiyê de em ê avê têxin ser de û yanî bi xwe hindek kes goştê ferûca sor jî nake. Tenê yanî dixin nav avê de û dikelînin. Em ê niha dest pê bikin wê sor bikin. Ji bo ku em sor bikin bi qasî kasik zeyta adî em ê têkin. Û em ê naka goşt Têxin nav de. Em ê niha kêmik xweyê têkin. Yanî bi xwe yanî destpêkê xweyê nekê jî adî ye. Me re dikarê xweyê nekiyê, pişt re me re dikarê têkê bes ez ê niha têkim ji bo yanî tama xwe bigirê hinikî. Em ê niha wê dest pê bikin daynin ser agir. Bi xwe niha agirê wê yî hinekî bilind bê heta piçkî ferûca me bihemisê û em dawiyê de dikarin agirê wê kêm bikin. Heta ferûca me çêbibe em dikarin niha betata jî biqeşêrin. Yanî betat gelek jê re nabin. Tenê sê betat jê re dibin û bi qasî sê bîvaza em ê têkin. Niha em ê li goşt binêrin. Xwe niha em ê dest pê bikin û goşt hinekî tev bidin. Bi xwe goşt gelekî tehmîs jê re nabe. Yanî tenê a rengê wê bê guhartin em dikarin avê pêkin. Yanî şixulê di sê deqa li ser agir bimînê bes e. Ji xwe niha me betat qeşartibûn, em ê niha wan bişûn û dest pê bikin wan hûr kin. Em ê niha wan hûr bikin lê em gelkî hûr nakin hanê tenê bikin çar qet hew. Pîvaz jî eynî demê de em weke batata hûr dikin. Em ê niha li goşt binêrin. Bi xwe şixulê di sê deqe wayî goşt li ser agir ma. Em ê niha dest pê bikin betat û bîvaza têkin û biharata jî têkin û em ê avê vala ser bikin û devê wê bigirin. Ji xwe me gotibû em ê xirada têkin ji bo bêhna ferûcê dernekefê xar e û qirfê ye û lomî ye û hêl e em ê van niha têkin. Bîbera reş kifçikî biçûçik em ê têkin. Û di eynî demê de em ê niha kevçî kurkum jî têkin. Û biharim şekel ew jî kevçîkî biçûçik. Em ê carek di wan tev din. Em ê niha dest pê bikin avê têkin yanî av jî bi qasî ku ji ferûcê re lazim e me re dikare têkê ji ber ev ya mergeyê yanî divê ava wê kêmkî zêde bê ji bo merga wê çêbibe. Niha hîna jî agirê me yê bilind bê hetanî dest pê dikê dikelê û dest pê kir keliya em ê agirê wê kêm bikin şixulê nîv saetê 25 deqa li ser agir bê wê çê bibê. Belê temaşevanên hêja ji xwe niha em ê dest pê bikin birincê çê bikin bes em ê carekê li goşt li mergê binêrin û em ê vegerin. Jixwe çêkirina mirgeyê tiştik jê re nebû yanî nemaye. Jixwe lê ribik saetê wê çêbibe. Em ê niha dest pê bikin birincê çêbikin. Jixwe birinca me li gorî du tasik birinc me hazir kiribû, nerm kiribû û me şuşt, me hazir kirî. Em ê niha dest pê bikin wê çêbikin. Jixwe birincê hindek kes bi şeîre çêdikin, hindek kes bê şeîre çêdikin. Bi xwe ez bi şeîre hez dikim lê vê carê em ê bê şeîre çêkin ji ber di ber mergê re yanî ne li halê xwe ye. Ji bo çêkirina birincê yanî ti tişt jê re nabê. Birinc û me ciyê xwe ye, zeyt û kêmek bîbera reş yanî ê bixwazê dikê ê nexwazê nakê. Ew jî bîbera reş dawiyê de wek xemlê yanî em bi kar tînin. Em ê niha zeytê têkin. Bi xwe çêkirina birincê jî me gotibû yanî cûr bi cûr tê çêkirin. Hindek kes avê dikelînin û birincê vala ser dikin. Hindek kes birincê sor dikin û ava germ vala ser dikin. Ez ê vê carê birincê sor bikim û ava germ way li gorî wê jî me av hazir kiriye em ê avê vala bikin. Bi qasî du kas zeyta adî bê, zeyta zeytûne bê kêfa xwe ne. Ez ê zeyta zeyta adî vê carê têkim. Em ê niha wê dayînin zeytê danîn ser agir hinekî germ bibe û em ê birincê têkin. Way şixulê deqakê wa bi zeyt li ser agir bimîne em ê birincê jî têkin hinikê sor bikin dawiyê de avê bavê. Bi xwe niha şixulê sê deqa birinc me hemisand. Em ê niha dest pê bikin macî têkin. Macî bi qasî du kevçî biçûçik e. Em ê gişkî têkin. Û bi qasî kevçîkî biçûçik em ê xayê têkin. Û dawiyê de em dikarin yanî tehm bikin jî xwe wê çawa ye. Em ê niha carek din tev bidin. Bi xwe em ê niha avê têkin. Me gotibû du tasik birinc in. Li gorî du tasika çar tasik av kelandî hazir in. Em ê niha wê jî vala bikinê. Bi xwe em ê niha qelbikê bidinê tev din û hinekê agirê wê jî niha bilind bê. Hetanî li kel dikevê. Wextî li kel ket pêva em ê agirê wê kêm bikin, şixulê ribik saetê 20 deqa em ê li bendê bin wê birinc çêbibê. Bi xwe niha va birincê dest pê kir wê bikelê. Em ê agirê wê kêm bikin û devê wê bigirin. Me gotibû şixulê ribik saetê 20 deqa em ê li bendê bin wê çêbibê. Niha ji bo xemla birincê me gotibû tiştik jê re navê. Tenê bîbera reş e û ez ê hinek bexdûnis jî hazir bikim, hûr bikim. Em ê bexdûnis jî birincê bixemilînin. Bi xwe va xemla birincê yanî daxwaza min niha her kesek naxemilînê û hez jî nake bes ez hez dikim wa bixemilîn. Ji xwe niha va birinc hazir bûye em ê agirê wê vemirînin û devê wê bigirin heya hinekî xwe berdê em ê li bendê bin şixulê deh deqakê û em ê dawiyê de Birincê vala bikin kam niha li mergê jî binirin çawa bûye. Ji xwe wa merge jî tiştik jê re nemayê şixulê deh deqakê û em ê vemirînin wê jî. Ji xwe niha em ê lê binirin merge me gotibû şixulê deh deqa ez bêm qey niha çêbûye em ê niha lê binirin. Wayê temam niha em ê agirê wê vemrînin. Û ji xwe birinc jî şixulê deh deqakê em li bendê bûn heta xwe girt. Em ê niha wê bînin û vala bikin. Germ e. Maşallah birincê me heb heb derketî. Ji xwe min gotibû ez ê birincê bixemilînim jî. Ji bo xemla birincê min gotibû ez ê bîbera reş bi kar bînim. Û ji bilî bîbera reş jî ez ê canê we daynim. Û hinek bexdûnis ez ê wê jî daynim ser. Bi xwe niha vaye birinc hazir e, em ê mergê jî bînin. Ji xwe vaye merge jî hazir e, em ê wê jî dagirin. Ji bo mergê ti xemilandin jê re navê ji ber ji ber berê xemilandiye. Ji xwe niha wayê merge jî hazir e û ji bo xwarina wê jî ji me tivir û îsot ji di ber wê re hazir kirî. Yanî ji xwe di ber wê re me re dikarê tirşî jî daynê yanî tirşû jî tê xwarin. Bi xwe ev xwarin havîn ji vistana jî yanî tê çêkirin me re dikarê bixwê. Niha xwarina me hazir e, efiyet û nûşî can bê, heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.